This is Moonlight, the best picture. Yeah. Okay. Di şaya xelata Oscar ya sala par de filmê drama yê bi navê Moonlight yê Emrîkiyê Efrîqî ew şev matmatî kir di dema ew hate pijirandin bo baştirîn wêne li hemberî filmê muzîkî yê regez spî La La Land ve. Li gorî berpirsa beşê film û vîdeo li zanîngeha George Mason, Giovanna Chesler ev nijadperestî û cêwaziya regezî wê vê salê jî berdewam bike. Well, one of the things the Academy has done over the years is. Yek ji tiştên ku li akademiyayê hatiye pêşxistin ew e ku jimara endamên wê ji hemû rengan û regezan zêde bûne, ji derhêneran, nivîskaran û ekteran. Niha bûne 7000 endam. Di vê salê de wekû encam filmên Emrîkiyên Efrîqî hatine pijirandin mîna filmê Mudbound ku serbora şervanekî Emrîkiyê Efrîqî dibêje piştî vegera wî ji şerê cîhanê yê duyem bo wîlayetên Başûrî Amerîka yên bi nakok. Dee Rees's film is. Filmê Mudbound yê Dee Rees nivîskar û derhênera filmê jî hatiye pejirandin û sînemagrafiya wê Rachel Morrison ji 90 salî ve jina yekem ku hatiye pejirandin bo xelatî. Filmekî dinê jî bi navê Get Out e yê ku dîsanê serkeftina regeza spî li ser reşan tîne ziman bi awayekî tirsiyane û kenok bi hev re. There's incredible momentum. Bi filmê Get Out re tişkî pir balkêş heye, wek filmê Black Panther jî. Ew e ku em dixwazin xwe li ser ekranê bibînin. Bandorê li filmê hashtag Me Too jî bûye. Films that are nominated. Tiştkî nû bi filmê hashtag Me Too re hate kirin, bi hashtag Time's Up re jî, ku guhertinê di têgihiştinê de dikin û roniyê didin rewşa jinên yên di rolên nîva filman de dileyzin û bandorê lê dikin. Yek ji wan ekter nivîskar û derhêner Greta Gerwig e ya li paş filmê Lady Bird e ku çîroka nakokî hezkirin di navbera dê û keça wê de diyar dide, bi xwe ji 5 aliyê hatî pijirandin bo xelata Oscarê. Her wiha jî filmê Three Billboards Outside Ebbing, Missouri jî çîroka dayikekê dibêje ku zor tûre bûye ji polîsan bo kuştina keça xwe, ku kujerê wê nehatibû girtin. Nature has cunning ways of finding our weakest spot. Di vê salê de jî di nav filmên pijirandî bo Oscarê filmên di derbarî rewşa regeza seksî û guherîna wê de hene, mîna filmê Call Me By Your Name ku ser çîroka hezkirinê di nav du xortên nêr de ye di salên heştêyî de û ya din jî bi navê A Fantastic Woman ser guherîna regeziya seksî ye ya jinekê piştî mirina bav û dayika wê. We see a lot of risk taking happening. Em gelek tiştên bi kêşe dibînin di cureyên navneteweyî de ku pirsên mezin dikin, mîna filmê A Fantastic Woman ku ektera serekî regezguhera seksî ye. Her wesa jî Jens Ford ji bo filmê xwe yê bi navê belgeyê Strong Island. Bullet through your heart and know you will never see your sisters again, your mother, your father. Chesler dibêje guhertin di pêvajoya Oscar de wê demekê bistîne ta wek hevî di Hollywood cihê xwe bistîne, lê di her salê de hêvî hene ku jinan û kêmatên civakê beşdar bibin ji aliyê derhêneriyê, lîstikvaniyê û çîrokên wan bên gotin û dîtin li ser ekrana sînema li Oscarê.